Dema we xweş be temaşevanên hêja ji bernameya Pirsa Me Xelata We û bi xelekek nû em îro dîsa pêşberî we ne. Me îro berê xwe daye bajarê Rimêlanê li Zaningeha Rojava Fakulteya Endezyariya Petrol û Petrokîmyayê. Em îro di nava xwendekarên Zangeha Rojava de bigerin pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Lê pêşî em pirtûka xwe binasin, paşê mijara xwe û pirsa xwe nas bikin da ku em bikevin nav xwendekarên Zangeha Rojava de. Pirtûka bi navê Rûpelên ji Şoreşa Gel li Rojava ji aliyê siyasetmedar û nivîskarê Kurd Aldar Xelîl ve hatiye nivîsandin. Pirtûk bi giştî behsa Şoreşa Rojava û qonaxên ku tê de derbas bûye dike. Bi diyarkirina mercên ku şoreş tê de dest pê kiriye û çawa berdewam kiriye, girîngtirîn rawestgehên şoreşê şîrove dike. Bi giştî pirtûk di nava xwe de sê qonaxan digirê dest. Qonaxa yekem di nava xwe de qonaxên girîng ji xebata Tevgera Azadiya Kurdistanê yên di salên 80 û notî de û bandora wê li ser nifşên ciwanan digirê dest. Qonaxa duyem jî ew qonaxa dijwar a berî û piştî salên 2000î heyanî berî buhara gelan û nemaze raperîna gel li Sûriyeyê ye. Her wiha qonaxa sêyem jî derbarê rastiya rewşa Rojava û mercên avabûna Partiya Yekîtiya Demokratîk û bandora wê li ser şoreşa Sûriyeyê ye. Her wiha pêşkêşkirina çareseriyên demokratîk jêr e. Pirtûk bi du bergan hatiye amadekirin. Bergek jê bi zimanê kurdî û berga din jî bi zimanê erebî hatiye nivîsandin. Lê her du jî heman naverok e. Pirtûk bi her du bergên xwe di sala 2020 an de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Li Sûriyeyê kelehek bi navê Ekrad heye ango keleha Kurdan jê re tê gotin. Li gorî çavkaniyên dîrokî dibêjin ji ber ku Kurd li vê kelehê niştecih bûne navê Kurdan lê hatiye kirin. Her wiha bi demê re navê wê hatiye guhertin bi erebî jê re gotine Qel'et El Husn ango Keleha Husn. Wê mijara me li ser vê kelehê bê îro. Pirsa me jî, Keleha Kurdan ango wekî tê gotin Keleha Husn li kîjan parêzgeha Sûriyeyê ye? Em ê vê pirsa xwe bikevin nava xwendekarên Zangeha Rojava de, wekî her car yên ku bersiva rast didin em ê xelatekê pêşkêşî wa bikin. Niha jî em û we bi hevdû re gera xwe di nava Zangeha Rojava de dest pê bikin. Merheba. Çaway? Qewet te re wê sabê ez bê min te rûnim. Çaway tu başî? Wala baş tu çaway? Wey sabê nav te bixêr? Heyfan Sîdo. Heyfan Sîdo. Heyfan Sîdo. Xelkê Efrînê. Erê wala. Zimanê te xuya ye. Te sala çendayî? Xwedê ez sala duduya dixwînim. Sala duduya de dixwîne. Tu jê hatî te jê hatî. Wala yanî jê hatî. Tu jê hatî. Tu xwe bawerî yanî. Erê lê. Ê baş e. Xwendina vê dê te çawa dîtî? Xweş e nexweş e? Xwendina vê Xwedê xwendina me gelek xweş e. Lê ama tişkî zehmet e. Zehmet e ne? Zehmet e. Ê hûn jî hûn ne xwendineke normal dikin wê? Erê lê çawa muhendis e. Erê erê hûn hûn ê bin endezyar hûn ê bin muhendis. Ne wile? Ê ku bê muhendis jî divê Divê rast be. Erê. Rast nebe nabe muhendis. Erê rast e. Em ji televizyona Stêrk TV ne. Alo selam. Wey tu saxabê em hatine cem we ez rastî te hatim. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî ez ê xelatê bidim te. Çê dibe? Çê dibe. Tu jî hatî dibe aliya de yan na aliyê coğrafî û tarîxî? Na zêde. Ne zêde. Wa. Tamam tişta be ez ê pirsa xwe ji te re bêjim û tu jî li gorî wê bersivekê bidî min. Tamam. Çê bû? Bipirs. Baş e. Keleha Kurdan, Qeleat el Ekrad li ku derê ye? Qeleat el Ekrad? E. Jê dibêjin Qeleat el Ekrad. Navê wî yê rasan wê? Navê wî kevin ew e vê dawiyê navê na guhartine kirine Qeleat el Hisn. Navê Qeleat el Hisn jî lê ye û Qeleat el Ekrad jî lê ye. Ez xeyarata bidim te. Tamam. Çê bû? Çê dibe. Baş e. Lazqiyê, Humus, Heleb, Reqa. Na Heleb. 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 Çima dibê Heleb? Wilo min got. Agahiyê te ser Helebê? Min wa yanî ber guhê min ketî Helebê. Gorî te dizanê Heleb e. Ha. Virde wirde? Ha. Ê rast bê ez ê xelatekê bidim te, şaş bê. Ez ê yekî te bim. Ez ê çi bim? Ez werim wê rastkêşa te bim. Tamam. Tê ser wê bimîne yan tê biguherê? Na, ez ser wê bimînim. Tê ser wê bimîne. 100%. 100%. Şaş bê te naxeydî. Na. Wa te berê got te got ez aliyê coğrafya wa de ne zêde jê hatî me. Ema di xwendina xwe de te jê hatî yan na? Erê lê elmî me ji xwe. Erê. Divê te jê hatî bî. Bersiva te Heleb e. Ne? Naguherî. Na. Xelas. Erê. Ê, bersiva rastî Hums e. Hums. Li Humsê ye. Malûme wî zêde bî. Tamam ew malûme cem te çêbû, te dikarî serê lêkolîn bikî, tê bêtir tiştan derxî. Erê. Baş. Baş e serkeftin ji te re, ji te xwendina te re. Em kêfxweş bûn dîtina te. Tişkî dibêjî? Saxî te. Wey tu sax bî, bi xatirê te. Min xweşiyê de. Merhaba ji te re. Çawa yî? Baş î? Wey tu sax bî. Navê te bi xêr? Şîrîn. Şêrîn. Şêrîn tu ji ku derî? Ez ji Kobanî me. Tu ji Kobanî. Me Efrîn jî li derî dîtin û me Hesekê jî li vir dît, me Amûdê jî dîtin û va Kobanî. Tamam. Sala çend e? Sala çara. Sala çara. Yani tu ber derçûnê ve diçî. Tamam baş e. Em jî televizyona Stêrk TV ne. Bernameyê pirsa me xelata we. Em mêvanê we nî zanîngehê ne îro. Xêr hatin. Wey tu sax bî nav xêrê de bî. Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê ez ê xelatekê bidim te. Çê dibê? Çê dibe. Û tu nizanî bê ji xwe bersiva rastî ez ê ji te re bêjim. Tamam. Çê bû? Çê. Em tefiqîn? Tamam. De baş e. Tu û aliyê cihê şûnwarî, cihê eserî, tu li agahiyê te li ser hene di Sûrî de? Wala ne gelkî. Tamam. Qeleek heye, jê re dibêjin Qeleet el Ekrad, Keleha Kurdan. Li ku derê ye? Te pê bihîstiye? Qeleha Kurdan? Keleha Kurdan. Qeleet el Ekrad. Navê Navekî wê din jî heye ha navê guhertine bi erebî. Kirine Qeleet el Husn. Li Hemsê ye? Wa. Ê? Ez ê qê li Hemsê ye. Wa. Te beriya niha bihîstiye yan na? Ka xeyarata min te bi. Ez xeyarata bidim te. Tamam. Tamam. Lazqiyê, Himis, Heleb, Reqa. Himis. Himis. Tu me tu ser wê may. Dê. Demek berê malumatê te. Erê malumatê bi ser çi bûne. Te berê biriye. Erê tu jê bawerî. Rast bê ez ê xelatekê bidim te. Tamam. Şaş bê. Tamam ne gerek. Ez ê rastî ji te re bêjim. Tamam. Çêbû? Firsata dawîz bidim te. Tê serî bimînî yan tê biguherî? Na ser bimînim. Xelas. Serî bimînî. 100%. Tamam baş e bijî ji te re. Tamam. Xelata me jî ev. Pîroz bê te. Di te saxbê. Em jî te spas dikin. Saxbê serkeftin bê ji bo te. Saxbê. Gelî xwendekar merheba. Hûn çawa ne? Baş e qewet bê ji we re. Em werin cem kê ji we? Kê ji we jê hatiye? Ê? Tu jî hatiye. Ka wer vê derê. Kî jî? Kî jî jê hatiye? Tê? Tê we. Ka werin ber pirsê ji we her dua bikin. Hûn jî hûn ê tevlî bin. Em ê pirsekê ji we bikin. Ê? Tevlî nabin. Tamam. Tê û tê. Ka hûn her du werin. Em ê kî wextê we bibin. Tamam? Tamam baş e. Kerem. Merhaba ji we re. Tamam. Tu wer viyarî min, tu wer viyarî min. Tamam. Navê te bi xêr? Navê Mihemed Şêx Qenber e. Mihemed Şêx? Qenber. Erê. Ji baş. Kîjan salî? Sala ewil im. Sala yekê. Û navê te bi xêr? Mîrav Mihemed Îsa. Tu jî sala yekê? Sala yekê. Petrokîmya. Petrokîmya. Tu ji ku derî? Hesekê. Tu ji Hesekê hatî vir. Û tê? Ez ji Efrînê me. Ji Efrînê. Yek ji Hesekê û yek ji Efrînê. Em ê pirsekê ji we bikin ji xwe televizyona Stêrk TV ne. Tamam. Wey disabê bernama pirsa me xelata we. Em pirsekê dikin. Yê ku dizanî bê em xelatekê didinê. Çê dibê? Tamam. Ez ê pirsê ji te bikim. Tamam. Û heman pirs ji wî re yê jî. Tamam. Yanî pirsek ji bo her duwan e. Û hûn her du gorî bê hûn ê bersivê bidin. Çê dibê? Çê dibe. Kî ji we ya rastî bêje ez ê xelatê bidim. Tamam? Tamam. Xwe heke we her duwan şaş kir çû. Hûn her du jî rast bêjin ez her ke bidim wan. Baş e? He? Na bigete na nagete. Tamam baş e. Kelehek li Sûriyê heye, jê re dibêjin Keleha Kurdan, Qel'et el Ekrad. Te pê bihîstiye? Na. Te pê nebihîst. Te pê bihîstiye? Naveke wê dîtir nîne? Belê navek wê dîtir jî heye. Qel'a Dimdimê? Na, ne Keleha Dimdimê. Keleha Dimdimê li aliyê Rojhilatê Kurdistanê ye. Di nava Sûriyê de ye. Jê re dibêjin Qel'et el Ekrad. Ew li ku derê ye? Xwedê pê nebîstî bes hema navkê wî dîtir hebê? Navkê wê dîtir heye navê guhertine. Navê guhertine kirine Qel'et El Hisn. Yanî ne bi erebî navê kirine Qel'et El Hisn. Vê dawiyê guhertine. Nizane. Te nizan. Ez ê niha ez xeyarata bidûm wan. Çê dibê? Çê dibê. Çê dibê? Çê dibê. Tamam. Ya yekê Laziqiyê. Tamam. Ya di duwa Himis, ya sisiya Reqa, ya çara jî Heleb. Laziqiyê, Himis, Reqa, Heleb. Ez dihesim gerek yanî li Reqa be. Gerek. Eh. Xweşik pê fikre. Ê te? Walla li Heleb, qela Heleb heye. Bes ê Hesin nîne. Ez jî dibêjim Reqayê. Tu jî dibê Reqa. Ez jî dibêjim Reqayê. Pê fikre. Keleha Kurdan, Qel'et el Ekrad, Qel'et el Hisn ev hemû navê wê ne. Min çar xeyarat dane wan. Me got ê ne herêkê yek e. Tamam. Me got Reqa, me got Humus, me got Heleb û me got Laziqiye. Laziqiye. Çi? Hissime birî ve em zanim. Te bihîstiye. Me bihîstiye. Te bihîstiye. Te Qel'et el Hisn te bihîstiye. Û jê dibêjin Keleha Kurdan. Îca ku derê ye? Pê fikire. Yani tu reqa şaş e. Nizanim. Ê na. Tamam reqa şaş. Laziqiye. Tamam. Te reqa şaş. Laziqiye. Laziqiye. Tamam. Ê te? Ê mana tu Heleb. Ê te Heleb. A. Tamam. Tu bûyî Laziqiye? Û ew bû Car pê dibîsim. Û me reqa jî rakiriye? Ê tamam. Sisê cema mane her kê we yek girt. Tê seriya xwe bimînê. Ez ê bimînim. Tê bimînê. Tamam. Ê te? Erê, ez dimînim. Tê jî seriya xwe Pê nebîsî lan tu carî. Ya kê ji we rast be zê xelatê bidimê. Ya kê ji we rast be zê xelatê bidimê. Ji xwe we her duwa jî şaş kir, ez ya rastî ji we re bêjim. Tamam. Ez firseta dawî bidim. Tê bimîne seriya xwe. Bîmano me şaş kirî. Hîm negot, hîm negotiye ne şaş e ne rast e. Hîm negotiye. Tamam hîm bersiva rast negotiye. Tamam ez dimînim. Hê? Ez dimînim. Tu bimîne serê. Ya te ku bû? Ya min Heleb bû. Heleb bû. Ya te? Laziqiye bû. Tê serê bimîne. Sadî sad. Xelas. Xelas. Tamam. Bersiva rast Hims e. Li Himsê. Ne hestê jî. Kela kela Kurda Qel'at el Hisn li Himsê ye. Niha tê te te nêzîk kir. Tê te te nêzîk kir. Li Laziqiyê çiyayê Kurdan heye. Cebel el Ekrad. Erê. Erê. Qel'at Ekrad nebîst. Ê te Heleb. Heleb. Helebê kele Got belkî rîfê wê yanî nêzîkê mentiqa me. Li Himsê ye. Eywa. Bersiva rast Hims e. Tamam baş e bijî ji we re. Destê te sax bin. Serkeftin ji te re. Ê te jî serkeftin ji te re. Çikî dibêjin? Na. Oy Saeta we xweş be. Oy tu sax bê. Wa bersiva rast me got. Çikî dibêje dawî de. Na saeta we xweş û ser çavan hatine. Wey sax biborim me wextê we bir. Karê xwe dewam bikin. Bijî ji we re. Bi xatirê we. Gelî xwendekar merhebe ji we re. Hûn çawa ne? Baş in? Qewet be ji we re. Hûn çawa ne? Baş in? Hûn çi dikin, çi karî dikin? Wallah em endezyariya petrokîmya sala Wa kaz wer nava de kaz wer. Ez wer kam neqeba we de ka wer. We her du serê xwe sê telefonê de hûn çi dikin? Bi Xwedê muhadere bû me dixwend. Semîner in? Erê. Bijî ji we re, hûn jî hatîne xuya. Navê te bi xêr? Ehmed Elî. Ehmed Elî. Tu sala çenda yî? Sala çara. Ji ku derê yî? Ji Kobanê. Ji Kobanê. Û navê te bi xêr? Laleş. Laleş. Ji Amûdê me. Tu ji Amûdê yî. Niha ji me yê Amûdê dîtin. Sala çenda? Sala sisiya. Sala sisiya. Temam. Kî ji we jî hatiye? Tu jî hatî? Xwe her du jî hatine. Hûn her du jî hatîne. Ji çi hawî de yanî li gorî Bi giştî. Yani Wallah wek bi bi erebî dibêjin bi malumat ammê. Baş in yanî ne xerab in. Ko kerem ke bipirse. Wextê ku hûn de semînera xwe derketine demek hûn jê hatîne. Ne? Tamam. Ez ê pirsekê bikim. Tamam. Ji xwe beriya wê em televîzyona Stêrk TV ne. Hûn me nas bikin. Bernameyê pirsa wê, bernameyê pirsa me xelata we. Em pirs dikin yê ku dizanê xelatê didin. Îro jî mêvanê wê zanîngehê ne. Tamam. Baş e. Ez pirsa xwe bêjim. Keleha Kurdan, Qel'et el Ekrad li ku derê ye? We bihîstiye? Li Sûrî de ye, di muhafazakê de ye. Navê muhafazê jî Hums e. Muhafazakê jî navê muhafazê Hums e. Deqayek ez wan birim. Tu Erê diçe. li Humsê yî. Ew nefsa wê Qel'et el Husn e li Humsê yî. Nefsa wê Qel'et el Husn e. Qel'et el Ekrad nefsa wê bi erebî jî dibin Qel'et el Husn. Ew li Himsê yî gerek. Demek demek ki malumatê te ser hene. Walla ne zêde lê tiştin hene. Tamam deqek ez ê niha li te vegerim. Malumatê te ser hene yan na? Gorî malumatê min ser xwendibû demekê berê di Selaheddîn Eyûbî tê de bû. Eyûbî tê de bûn. Û kela jî bi çi xort bû meselen em bi bi kurdî dibên bilindiya wê. Gelekî bilind bû û ji ber ku vê hewî jî kes nikabû bata ser de. Erê. Û dîfaatê xwe gelekî xort bûn. Erê. Tu jê bawerî ku li Himsê ye? Erê. Ekîd. Ekîd. Ê te tu ka çi ser dizanî? Zanim min û eskerê Eyûbî ya ê Selaheddîn Eyûbî wan di wir de bûn. Ji ber ku ew qel'a merûf bû anû ji hîmayetê re baş bû. Di wê demê di di wir de bûn. Ez dibêm di nêzîkî dema hezar û sihî de bû tişkî wilo bû belkî. Di wê çaxê de çi bû? Di wê demê de bû. Bes bi debit çi qeysê nayê bîra min dîrokayê. Tu jê bawerî ku li Himsê ye? Erê erê li Himsê. 100%. Belkî tu şaş bûbî. Na na li wir e. Tu şaş nebûye yanî. Jê bawer e. Ê te jî tu jê bawerî 100%. Ekîd e. Bes ez tarîxê nê bawerim nizanim. Nayê bîra min e. Temam. We her du jî we got Himis. Temam. Bersiva we her du jî rast e. Temam ez ê de ez dûr naçim. We agahî jî demek we serê xwendiye. Ez herkî xelatekê bidim we. Wey tu sax bê heta xweştir bê. Em kêfxweş bûn min her du wilo we bersiv da. Tamam kerem ke. Te jî kerem ke. Agahiyê we gekî hêja bûn, destê we sax bin. Serkeftin ji we re di xwendina we de. Merheba ji te re. Ehlen wesehlen. Çawa yî? Hemdullah. Baş î. Çima tu dikenî? Navê te bi xêr? Mîdya. Mîdya. Mîdya tu ji ku derî? Qamişlo. Tu ji Qamişlo hatî vê derê. Tu her roj tê yan na? Na ez li sekendrê me. Wa. Tamam. Sala çendayî? Ya yekê. Ya yekê. Tu nûka hatiye na. Tu jî hatî tu ne jî hatî? Wala ya ez jî hatî. Ne pesindayî Yani mamosta yek pesne xwe ekî de didê. Ne? Yani tu jî hatî. Yek nabê ez ne şatirim. Tu jî hatî yani. Tamam. Di aliyê coğrafya û tarîx de tu çi bûyî? Baş. Baş e. Pirseke me heye. Sual ke. Girêdayî hem dîrokî ye hem coğrafî ye. Tamam. Tamam. Tu zanî bê em ê bêjin tu jê hatî. Û min xelat kir bidin te. Tu nizanî bê ji xwe em bersiva rastî ji te re bêjin. Em nabêjin tu ne jê hatî. Tamam. Baş e. Pirsa me. Kelehek heye li Sûrî ji re dibêjin keleha Kurdan. Qel'et el Ekrad. Ev qel'a li ku derê ye? Li Humsê. Aw. Ama wilo. Li Yani berê an hat xeberê te jê heye. Erê me dîrok de biriye. Ya te biriye yani. Fisleyek. Aa. Fisleyekî me bir vir. Ber wê te te ceh de got. Te jê bawer yan na? Bawer. Te ji bîr nekiriye. Na. Belkî te şaş kirbî. Dîrokayê jî zanim. Dîrokayê bîje. 1300 1301. 1300 1301. Na ez bo vê ne ez nema êdî tişkî dî bêjim. Tamam baş e wate xwe şik heqê wê dayî de. Tamam baş e. Kela Kurda navekî wî dî heye. Bûye erebî navkî dî lê kirine. Ka bêjî bê. Te xwe pê kiriye te xwe pê kiriye. Hesin. Wa ev jî got. Heke dua bidem tu diyariye. Na em ê yekê tenê bidin te. Baş e rast e pirs. Yanî agahiyê te 100% in. Tamam baş e ez xelata te bidim te. Baş e bijî ji te re. Na vê carê em dikarin ji te re bêjin tu jî hatî wela. Baş e. Bijî ji te re û serkeftin bê ji bo xwendina te. Sax bî te re. Gelî xwendekar merheba ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Halê we çi ye? Hûn baş in? Hûn çi dikin? Hûn tên pilê xwe digerin hûn çi dikin? Erê wala. Em xwe weda nas dikin. Yani hûn Kî bine bê kî fesl bû kî fesl nebû hevalê me. Çima fesl yani çima Ne yani ne xutê min naç halet ğiş ya hulu imtihan de me nas kirin. Baş e. Tişku derî? Ez Amûdê. Ji Amûdê em te bixêr. Rodî Gilabdûn. Rodî. Tamam. Tişku derî? Ji Amûdê. Tu ji Amûdê. Gerek. Navê te bixêr? Siyamend. Siyamend. Sala çend e Siyamend? Sê. Ya sisiya. Û te Rodî? Ez awil im. Ti awil î. Sala yekê û sala sisiya. Eywa. Ez ê pirsekê ji min bikim. Em televîzyona Stêrk TV ne. Tamam. Bernameyê pirsa me xelata we. Em pirs dikin. Xelat hêjayî nehêjayî? Wala tu hêjayî. Çi serê hûn bûs. Bersivê ji te bêjim. Ez ê pirsê ji te bêjim. Eywa. Got te rast got ez ê hemû bidim te. Tamam. Tamam? Tamam xelas. Ê xelas. Tamam ez ê pirsa xwe bêjim. Pirsa min ji ji we her du ware ye. Yanî eynî pirs ji we her du ware. Tamam? Baş e. Qeleek li Sûriyê heye. Jêr dibêjin Qeleet El Ekrad, Keleha Kurdan. Tamam? Navkî wê dî heye, navê guhertine, kirine Qeleet El Husn. Navê çar ciha ji wir bêjim yek ya rast e. Tamam? Baş e. Laziqiyê? Tamam. Humus, Heleb, Reqa. Reqa çav. Humus. Humus. Radî Humus. Sad min Humus ma pê. Humus. Tu çûyî Humsê? Erê birê min wir dixwend. Zangeha Şamê. Yani geriya muhafazê Sûriye zan. Yani tu çûyî Humsê? E e. Te lê yani te lê geriyayê? Erê lê ya. Tamam. Ê te? Ê müstehîl ne Heleb be û ne Ladiqî Hums. Wa. Nijê müteakid. Tu jî çûyî Şerê ne ne ez ne çûme bes ne Helebê û ne Laziqiyeyê. Ekîd Hums. Wekî reqabê? Wekî reqa tiştek tê tineyî. Kîlo tê tineyî reqabê. Kîlo tê tineyî. Bes ekîd Hums. Ê te Hums. Ê te? Ez bexînim bû. Te dibê qey yan na. Yanî biekidîne. Yan Serê 120 Hums e. Bes wekî din ez nizanim. Serê 100 120? E. Hums e. Bes wekî din nizanim. Te zêdeyî wê jî got. Wekî dî ma te ku dihişt? Cim cîrana. Tamam tê seriya xwe bimînê. Gerek. Tê seriya xwe bimînê. Bu xelat bam nêvî nekin hevdû nexin dûra. Ne yek ji we şaş be yek ji we rast be hema. Ne? Gerek wilo. Te got çi? We her du jî gotiye Humus. Ya te Humus, ya te Humus. Tamam. Xelas. Baş e. Wa cîran jî dibêjin bê rast e. Hevalê te ji wir ban dikin. Tamam baş e bersiva we rast e. Li Himsê ye. Keleha Kurd e. Ne Helebî û ne Laziqiyeyî. Bes reqa ji çek tê tinê wilo. Ama reqa keleha li wê derê heye. Qel'a li wê derê heye. Reqa ne wilo yî. Qel'a li wê derê heye. Bes ne a. Heta nî careke dizî pirsa. Na hesne. Careke din ez ê pirsa wî. Erê ne ya hesne. Ama qel'a heye. Qel'a heye bes ne a wilo yî. Tamam. Ez ê kê xelat kê bidim we. Tamam. Baş. Ev xelata te, ev jî xelata te. Em kêfxweş bûn. Dîtina we kêfxweş bûn. Baş e, serkeftin ji we re ji Saeta te jî xweş tatî cama me. Û te cama me newirandiye. Wey tu sax bê her hebê. Wey tu sax bê. Bi xatirê we min xweşiyê de. Ev jî hola zanîngehê ye. Em derbas bin ka binerin bê xwendekar hene yan na. Hebin em ê bare pirsa xwe bikin, tune bin em ê herin bigerin gera xwe di nava zanîngehê de berdewam bikin. Va xwendekarin hene. Xwendekarin hene min bên cem wan e. Gelî xwendekar merhebe ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Em hinkî wextê we bibin. Hûn çawa ne? Baş in. Baş in. Wey sax be. Em hinkî cem we rûnin. Em ê bên pirsekê ji we bikin. Acizî heye? Tamam baş e. Merhebe ji we re. Hûn çawa ne? Navê te bi xêr? Sozdar Ibrahîm. Sozdar. Sozdar tu sala çend ayî? Sala yekê. Sala yekê. Ji ku derî? Ji vê derê ma Rumeyla. Tu ji Rumeylanî. Tamam navê te bi xêr? Êlînda Ramadan. Tu sala çend ayî? Ya yekê me. Tu jî ya yekê hûn bi hev re ne. Na. Ji ku derê? Ji Rumeylanê. Tu jî ji Rumeylanî hûn cîranê hev in. Tamam te? Dîlan. Dîlan tu jî sala yekê? A. Û tu jî ji Rumeylanî? Na ez ji Qamişlo. Tu ji Qamişlo. Ê baş tenê ne ji Qamişlo ne ji vê derê. Tamam baş e. Em jî televîzyona Stêrk TV ne. Ser çav. Bernameyê pirsa me xelata we. Em ê pirsekê bikin. Kî ji we jî hatiye? Di aliyê coxrafya û tarîx de. Kî ji we jî hatiye? Weke hev. Ê? Weke hev kîjan bê edî. Ez pirseyekê jî yekê ji we bikim ya. Ê sozdar. Tamam. Ba dibêjin dibê tê. Tamam pirsa xwe me bêjin. Hevalê te jî dikarin alîkariya te bikin. Çi dibê? Baş e. Pirsa me li ser Qeleet El Ekrad, Keleha Kurdan. Di Sûrî de qeleek heye jê dibêjin Qeleet El Ekrad. Ev li ku derê ye? Li kîjan parêzgehê, kîjan mihafizê? Ez xeyara te bêjim. A. Tamam. Laziqiyê? Humus, Reqa, Heleb. Lasqî, Humus, Reqa, Heleb. Heleb. Tu dibê çi? Humus. Humsê. Humsê? Bêjim Humus. Tu jî dibê Humsê. Humus. Ha. Pirs te re ye ha. Hevalê te alîkariya te dike. Na Humus. Xelas. Tu dibê çi? Ez jî Humus. Tu jî Humus. Ê hûn her du dengê xwe dibê dibê Humus. Nerê. Tê li gorî baharê yan tê biguharê? Na ez naguharim. Belkî hevalê te şaş kin ha. Na. Na. Bersiva we rast bê ez ê xelatê bidim. Bersiv şaş bê ji xwe ez ê bersiva rastî ji we re bêjim. Çê bû? Baş e. Di do ji rimêlan yek ji Qamişlo. Kam bine? Hemû jî gotiye Humus. Hûn ê ser wî bimînin. Aha. 100%. Û naguher. No. Humus. Tamam baş e. Bersiva rastî li Humusê ye. Bes navekî wê dî heye. Ê. Ew keleha keleha Kurdan navkî dî lê kirine. Vî dawî navê guhartine. Bi erebî dibêjin çi? El El Hisn. El Hisn. El Hisn. Baş e wa wê jî dizane. Tamam baş e ez xelatê bidim. Tamam. Baş e. Ez herim. Herkê xelatekê. Tamam. Em herkê xelatekê bidin we. Ji ber we her siya jî bersiva rastî de. Tamam baş e. Ev ya te, ev jî ya te û ev jî ya te. Bijî ji we re, destê we sax bin. Serkeftin ji we û xwendina we re. Û bibirin me we niha dizkiribin. Rêt sax bi xatirê we. Bîn xweşiyê de. Belê bînerên hêja li vê derê jî em gera xwe ya di nava Zanîngeha Rojava de bi dawî dikin. Em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Em îro hatin Zanîngeha Rojava, Fakulteya Endezyariya Petrol û Petrokîmyayê. Em di nava xwendekarên wê de geriyan, pirsa ku me amade kiribû me bi wan re parve kir, yên ku dizanîbûn jî me xelatên xwe pêşkêşî wan kirin û em li wan pîroz dikin. Wek ku me dîtî mijara xeleka me ya vê hefteyê li ser Keleha Kurdan An ku ku bi demê re hatiye guhertin navê bûye Keleha Hisin û bi erebî jê re dibêjin Qel'et el-Hisin bû. Di serdemên navîn de ev keleh xwedî girîngiyeke mezin bû. Li gorî çavkaniyên dîrokî dibêjin dibêjin ku nîştecihên vê kelehê destpêkê Kurd bûn. Lewra jî navê wê bûye Keleha Kurdan. An ku bi erebî dibêjin Me'qel el-Ekrad yan jî Wargeha Kurdan. Lewra jî navê Kurdan lê hatiye kirin û bi demê re navê wê hatiye guhartin bûye Keleha Hisin. Heyanî roja îro jî Keleha Kurdan ev nav jê re derbasdar e. Em îro hatin Zangeha Rojava, me pirsa xwe bi vî rengî bi wan re parve kir, li vir jî em xeleka xwe bi dawî dikin. Em sipasiya we dikin ku heya niha we li me temaşe kiriye û em gelkî jî kêfxweş bûn ku em hatin nava xwendekarên Zaningeha Rojava. Niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin, ji vir heyanî heftiya bê bimînin benda me, niha bi xatirê we.